Dema we xweş be guhdar û bîn. Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro xeleka me bi navê Kîvroşka Kê ye anku Keroşka Kê ye. Kîvroşka Kê ye anku Keroşka Kê ye. Ez pêvî me hûn sûdê jê bigirin. Di gundê Bolindê de yê Bakurê Kurdistanê du nîçirvan hebûn. Navê yekî Zinar bû, navê yê din jî Kendal bû. Zinar û Kendal nîçirvanên 20 sala bûn. Li hev dikirin, Zinar dixwest nêçîra wî zêde be, Kendal jî dixwest nêçîra wî zêde be. Roja ku Zinar karê xwe yê nêçîrê bikira, Kendal jî wê rojê xwe kar dikir. Li bin kîjan kevirî Zinar tor û dafên xefka xwe danîna, Kendal jî li bin wî kevirî dafên xwe datanî. Rojekê di çileyê zivistanê de, kîvroşkek kete dehfa Zinar. Wî kîvroşk ji dehfê deranî. Hilda ku bîne gund. Kendal dît bi rê de di orta Zinar û Kendal de li ser wê kîvroşkê şer çêbû. Kendal got kîvroşka min e, Zinar jî got na ya min e. Gihiştin gundê xwe. Zinar dîsa got kîvroşka min e, Kendal jî got na ya min e û rabûne hev. Kesî nikarî wan li hevdû bîne. Ewî digot ya min e, yê din digot ya min e. Gundiyan dît ku ew zeft nabin. Rabûn çûn giliyê wan li ber qaziyê wîlayetê kirin. Qazî gazî van herdu nêçîrvanan kir. Anîn cem xwe. Zinar û Kendal kîvroşka xwe hildan. Hatin dîwana qazî. Qazî li wan herdu kurdan nihêrî. Li kîvroşkê nihêrî. Di dilê xwe de bi van herdu kurdan çavnebar keniya û got, Welleh ez ê wiha, ez ê niha ji heqê wê ew ji heqê we bêm der. Got kuro Zinar, te dehfa xwe li binê kîjan kevirî danîbû? Gote qazî, welleh min li bin kevirê mezin danîbû. Qazî ji Kendal pirsî, got kuro te dehfa xwe li ku danîbû? Li binê kîjan kevirî te danîbû? Gote qazî, welleh min dehfa xwe li binê wî kevirê go zinar dibê, min dehfa xwe lê danîbû, min danîbû. Yek ji wî, yek ji wî, qazî got hûn herdu jî derewan dikin. Li binê wî kevirî go hûn dibêjin neviyê min ê biçûk Ozelî dehfa xwe danîbû. Dêmek hûn çûne we ji binê wî kevirî kîvroşka neviyê min diziye. Ji bona diziyê jî li we herduyan. 40 zêrên Mehmûdî. Ceza dikeve. Ji bona derewkirinê jî hûn ê 40 çovan bixwin. Kîvroşk jî hemin digihêje neviyê min Ozelî. Qazî kîvroşk ji destê Zinar û Kendal girt. Wan cezayê xwe bi zêran dan. 40 çove jî xwarin. Îca aşt û barîşt vegeriyan gundê xwe. Heqiya qazî ji wan re bû ders. Îcar gava bi çûnanê çîrê deng li hev dikirin, tevayî radibûn diçûn nêçîra xwe dikirin. Dihatin ne şer û ne de'we hebû. Ji wê rojê bi şûn de zinar û kendal neketin destê qazî, ne jî gundiyên xwe aciz kirin. Ji ber qaziyê wîlayetê Tirk bû. Çavnebarî avête herduyan. Dixwest kîvroşkê ji wan bistîne. Îcar zêr jî birin û wana lê dan jî xwarin. Ev jî ji xeşîmtiya me bû. Go me li ser kîvroşkekê şerê hev dikir. Dîwaro çîroka min çû deştê. Rehmet li dê û bavê guhdarên têgihiştê. Hêvîdar im ku me li gel hev sûd ji vê serpêhatiyê girtibe. Bi vê em gihan dawiya vê serpêhatiyê. Ez bi hêvî me we sûd jê girtibe. Spasiya guhdar û bîneran dikim û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Merwan jî dikim û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.